بانگوازیا مجبور هفته سبات لباجار کلنی اف بانگوازی یک دیروکیه اف مش ها دیروکیه که تواهی اروپا و بره خواه بده باجار کلنی هفته سبات ام جیبان دکن چاوکو تفگر آزادی ارکا خو بجیتینه ام جی وک ولات پاریزن و ام جی وک تفگرین جن ام جی وک آشتی خواست و داخوازن و تفگری پیوست رادیو دنگی دنگی توی هاواتیا Konuşan Arabia dengelerden baş iri 12 Şubat 2024 düşemli Brüksel'e saat 8 lamedede. Bu tarın jemenü çeyn serisi ve peşkeş bikinden de mazadiya reber apoya. Emi tüccari jiyana beserokati kabul nekin o emi tüccari jibili ve tüjiyane nefikirin. Bişiyara an jiyana azad, an jiyana azad em de bejin دی تجرید تک بچه و جیانا آزاد بسر بکوه. Grevin bir şibuniye bu da xwaz azadiya Rêber Abdullah Öcalan di roja 78 de dume. Çalaka grevin bir şibuniye ku girtiyen siyasi bu da xwaz azadiya fiziki Rêber Abdullah Öcalan û çarî serkira pirsgirêka Kurd biriyên demokratîk li girtikiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dane destpêkirin di roja 78 de dewam dike. Çalakiyên grevin bir şibuniye 27 mijdarê di çarçoya kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd çarî seriya demokratîk de hatiye destpêkirin و حتی 15 سبات 2024 devam ediyor. Meşvanên azadî çûn ser gora yek ji pêşengên berxwedana zindana Amedê Eşref Anyek. Yek ji pêşengên tevgera azadî Eşref Anyek hevdehê gulana 1982 li zindana Amedê li dijî îşkence û faşîzma dewleta tevî Ferhat Kurtay, Mahmud Zengin, Necmi Öner, Cane Xwedan Ber Agir wekî çaran derbasî dîrokê bûn. Meşvanên azadî yên Wanê duhle vîran şêra Rihayê bûn piştî meşê berexwedan sergora Eşref Anyek karanfîl danî sergora wî. Parlamenterê Dem Partiyê Mêrsînê Ali Bozan basa çalakiya xwe kirin û wiha got me bi 75 hevalên xwe dest bi meşa azadiyê kir. Her cihê em çûne em zêdetir û mezintir bûn. Di roja 11 Ameşê de em li weran şêr a Rihayê li ser gora heval Eşref Anyekin di şeveqê de agirê çaran pêxistin. Îro ev agirê wan pêxistiye dewam dike. Dema wan laşê xwe de bar agir peyameke li pey xwe hiştibûn û gotibûn em hevriyên heval mazlûmin. Çalakiya me dewama çalakiya wan e. Em jî hevriyên çaran û mazlûmanin. Agirê wan pêxistî îro bi çalakiyên grevên birçîbûnê ya girtiyên siyasiyên di zindanê de bi nûbeta adaletê ya dayikan didome. Em jî dibêjin ku ev agirê wan pêxistiye heta ku bigihe armanca xwe dê dewam bike. Heta ku Rêzdar Abdullah Öcalan azad bibe dê berdewam dike. Çalaker paşê çû serdana Tahir Temel piştî 30 salan 19 çilê ji girdîgehê HDP ya Xarpêtê derket. Tahir Temel jî îşaret bi tecda li ser Rêbera Pokir giringiya çalakiyê kir û xwest çalakî ser bikeve. Gelê Kurtî Brükselê bi meşeke komploya nav netewî protesto kir meş bi pêşekte ciwanên şoreşger û têkujin ve pêkat. Gelê Kurd û dostên xwe di meşê de balkişandin ser tecda 25 salan alê İmraliyê. Bêhna berduruşmên bijî seroka polbê serûjiya navê bijî berxwedana zapê bers kirin û heta ber dadgeha hukûkê a Brükselê meşiyan. Ciwanan gotin azadiya Rêbera Po azadiya me ye. Em heta serkeftinê têkoşîna xwe bidomînin. Meş piştî daxuyaniya li ber dadgehê bi duruşmeyan bidawî bû. Beijinho!
sana göster. Avrupa rıkabe kuşyan diçe tüm fazla sibatı bütün dişler mezar diçe dibe hattani serok azat nebe ember khadana girila ember khadana gel rıkabe Avrupa rıkudu da bırakı be emri kuşyan bikin emri hatta davi jibo ser azadya serok apo jibo azadya Kürdistan emir ser niga şehit nameren bu dengeki havalı dengi xo emkiyet şehit nameren eğer alikari ne daye serokemet dil ne girta ne dadı devlet Türk teslimat devlet Türk ne kira iro belki ji Kürdistan ama azattı bu le çava kirin serokeme dil girtin u teslima devleta Türk'ünün ji bo wê jî em dibêjin ki ava tenê ne ev de Martigues jusqu'à Marseille pour montrer leur détermination, la détermination du peuple kurde pour la paix, pour la liberté, pour la démocratie et surtout pour briser l'isolement dont Çalakkerên li Helburnê pêşengiyê ji pêngavalı Almanyayê re dikin. Li bajarê Helburnê Almanyayê ji bo azadiya rêberapûr piştgiriya nûbeta adaletê yên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê yekê Sibatê grêvên birçîbûnê dest pê kir. Çalakiya grêvên birçîbûnê li Helburnê li navenda Civaka Demokratîk a Kurd wê heta 15 Sibatê dewam dike. Hevserokê Kormedê Kerem Gök di serdana çalakkeran de got grêvên birçîbûnê li Helburnê dest pêke û piştî çalakê li Almanyayê li bû tevger zêde bû. Dikarim bêjim Almanya pêşengiyê ji pêngavalı Avrupayê re dike hin tişt hene mînakin sembolin. Hevalên ev çalakîdanê dest pê kirin bi rol û misyoneke pêşengî dikin. Li Kölnê 10,000 broşür û belavok hatin belavkirin navenda Civaka Demokratîk a Kurd a Kölnê amadekariyên ji bo meşamezin a Kölnê bi komîteyên li 8 herêmên cuda dewam dike. Navên di serdana malbatan û dikandaran kir û zêdeyî 10,000 broşür û belavok belavkirin. Ji navenda Civaka Demokratîk a Kurd a Kölnê Rıdwan Dimîlî ji anê feraxiviyê got ji bo meşa govê bi 100,000 mirov tevlî bibin em li gel hemû meclîsan dixebitin. Köln ve Malovaniyê ji meşê re dike. Rıdvan Dimîlî anî zima ku eger li Awropa bi 100,000 kesî meş were pêkanî wê li Strasbourgê li Parlamentoya Awropa û Konseya Awropa dest dostê Kurdan hin xurtir bibe. Eger em dixwazin destê serok apo xurtir bikin dibe em bi rihê pêvajoya Romayê wazîfeyên welatparêzî bicih bînin û di hevdehê Sibatê de li Kölnê bin. Ji meclisa jinê ya Viyan a Kölnê Sîdar Ayhan û Cemîle Botanî axivîn û Sîdar Ayhan got em bank li gelê xwe dikin ku di hevdehê Sibatê de ji heft heta heftê salî tevlî meşê bibin. Em rêberê xwe û gelê xwe azad bikin. Cemîle Bokanî jî got rêbera po dibin têjteke giran dê dibe her Kurd di hevdehê Sibatê de beşdarî meşalî Kölnê bibe. Ji meclisa jinê ya Viyan Yıldız Filmcî jî got divê kes li malê nemîne divê Kurd vê rojê kargehê xwe bigirin û tevlî meşê bibin. Tecrît tenê bi vî rengî dikare vêşikandin azadî bi vî rengî bektin. Her kesên alîgirê adalet mafê mirovan demokrasî û azadiyê ne divê li Kölnê bin. Bi adaletiya herî mezin alê cîhanê li grava İmraliyê ye. Divê gelê Kurd hemû komên koçber yên li Awropayê û çep û sosyalîstên Alman tevlî meşa li Kölnê bibin.
انترناسیونالیستن لسویسره دو دست به مشادرش کرن. انترناسیونالیستن جبو آزادی ریبرا پوش 2017 و هر سال دمشن دو جل باجار باسل سویسره کمبون و داخویانی اکتان. پشت داخویانی انترناسیونالیستن سویسره به دروشبه دست به مشه کرن. کردستانی لسویسره جی پشکری دان وان و وان رمشیان. چالک وانان ده چارچوه کامپانیا جی این رالی ره 100,000 کارت پوستال karşılaşandı. Meşvan hatta binavên da Civaka Kurda Demokratîka baz salê meşiyan û roja yekem a çalakê bi dawî kirin. Li salona konferansê ya CDK Baselê belgefîlma derhener Deniz Derya û sinevizyona fermandarê Yekîtiya jinên Şengalê amade kiribû hatin temaşe kirin. Çalakî bi stranê gelerî yên koma müzîkê ya navên da çanda Basel Medê bi dawî bû. Internasyonelên Swîsreyê jî li ber îstasyona trênê ya navendî kombûn û wê heta bi bajarê Sirentes meşiyan. Li Marsilya jî meşa sê rojan a ji bo azadiya rêberapû li bajarê Fransa bi 158 kesan dest pê kir. Meşvan beriya bigên qonaxa roja yekemin qada Wingportê li kolana her karabalık a Marsilyayê 5 dakikayan çalakar rûniştinê kirin. Siyasetmedar Cuma Takbut gel li rêberê xwe xwedî derdike ve gerîla li zap metina û avaşîn têkoşîneke dîrokî dike û derbên mezin dijmin dide. Roj roja azadiya rêbertiye divê herkes destekê bidin gerîlayên azadî û berxwedanê mezin bikin. Riya azadkirina rêberapû têkoşîn mezin kirine. Êrişa be ahlakî ya dewleta Tirk alêdê ji gaziyên Bakur û Rûşatê Sûriyê li gelek bajaran bi daxuyaniyan hate şermezar kirin. Li Qamişlo şeniyên bajêr li ser êrişa li dijî Federasyona Gaziyên Bakur û Rûşatê Sûriyê daxuyaniyek dan. Hat gotin dewleta Tirk dagirker dixwaze aramiya herêmê xirab bike dewleta Tirk bi nesaziyên me dike armanc. Herî dawî li dijî gaziyên me yên ku li hemberî Daişê şer kirin û mirovayî parastin êrişek be ahlakî kirin. Em bank li aliyên pêwendîdar dikin zextê li dewleta Tirk dagirker bikin û ji sedema Sûcên li dijî gelê me dike hesab bibirse. Li navçeya Çılaxa Meclisa Malbatên Şehîdan li pêşê avaniya meclisê daxuyaniyek da û got em kiryarên dewleta Tirk dagirker û armanckirina avaya Federasyona Gaziyên Şer ya bajarê Qamişlo bi tundî şermezar dikin. Li Helebê Taxa Şeyx Mexsûd jî Meclisa Malbatên Şehîdan û Federasyona Gaziyên Şer êrişa dewleta Tirk dagirker li dijî navên da gaziyan a li Qamişlo şermezar kir. Meclisa Bank li koalîsyona nav neteweyîn yekbûyî û rêxistinên hukukî mafê mirovan kirin ku li dijî êrişên dewleta Tirk dengê xwe bilind bikin. Li Dêrikê Malbatên Şehîdan li kampa nev rûdê jî Meclisa Malbatên Şehîdan a Girêdayî Dêrikê bi daxuyaniyan êrişa li dijî gaziyan şermezar kirin. Navên ragihandûn û çepemeniya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê naslameya 6 şervanên xwe eşkere kir daxuyanê Qesedê wiha ye. Roja îniyê de êrişeke tirsurek a çeteyên rejima Sûriyê li gundewarên Rojhilatê Dêrasûrê de 6 şervanên me şehîd bûn. Êrişên kirilmizekirinê yên rejîmê û çeteyên wê bûn sedem gelek hevriyên me û sivîl şehîd bibin û ev êrişa bê bersiv namîne. Hêzên me bi ısrarê û sûcên bi tundî ceza bikin û li ku derê dibin bila bibin bi ser wan de biginin. Em sersaxiya ji malbatê şehîdan re dixwazin û nasnameyê şehîdan wiha ye. Ali Hasan Ahmed bi naslav Mixwar navê dayîk Edole navê bav Hesan. Cihê ji dayîk bûyî Hîwece Elewî nehê sibatê li min biçî şehîd bû. Abdullah Musa El Abdullah bi nasnav Çekdar navê dayîk Sûriye navê bav Musa. Cihê ji dayîk bûyî Tebqa nehê sibatê li Dêrazûr Hecîn şehîd bû. Udey Beşir El-Fethî bi nasnav Kara navê dayîk Malke navê bav Beşir. Cihê ji dayîk bûyî Dêrazûr Seîlo nehê sibatê li Dêrazûr Hecî şehîd bû. Udey Selman El-İbrahim bi nasnav Şerabî Hesekê navê dayîk Besme navê bav Selman. Cihê ji dayîk bûyî Hesekê Xişwan nehê sibatê li Dêrazûr Hecî şehîd bû. Hewşan Cemil El-Casım bi nasnav Seqir navê dayîk Emşe navê bav Cemil. Cihê ji dayîk bû Dêrazûr El-Muhesen nehê sibatê li Dêrazûr Hecîn şehîd bû.
Xalid Muhammed Elmiri, Binastav Sent, Navê dayîk Selwa, Navê bav Muhammed, cihê jî dayîk bûyî li Tabqa nehê Sibatê li Dêra Zorhecî Şeîfe şehîd bû. Belêgudarê Nêja Dewleta Tirka dagirker bi hevkariya pêdêkeriyeke nû çê dike. Dagirkeriya Dewleta Tirka dagirker a li ser Başûrê Kurdistanê bênawer dewam dike. Bi hevkariya pêdekê Dewleta Tirk zêdetirî 40 kilometre ketiye nava xaka Başûrê Kurdistanê û bi dihan navend baregehên leşkerî û sîxurî çêkiriye. Niha jî derket holek û artêşa dagirker li berwarî riyek nû çê dike. Hat zanîn Dewleta Tirk bi makîneyên mezin li gundê kes de yê li navçeya berwarî ya ser bi parêzgeha duhokê riyeke nû çê dike. Hat ragihandî ku dagirker nahêlin rojnamavan û welatî nêzîkî herêmê bibin. Ji rojnamavan Silêman Ehmed 111 rojin agahî nayê girtin. Ji rojnamavan û edîtora Beşa Erebî Ajansa Rojnivîsê Silêman Ehmed ji aliyê pêdeke ve hatibû revandin û 111 rojin agahî nayê girtin. Ajansa Rojnivîsê ragihand ku pêdeke ji evlehî û jiyana hempîşeyên wan Silêman Ehmed berpirsiyar e. Ajansê got piştî revandina Silêman Ehmed bi hefteyekê asayişa duhokê daxuyaniyek dabû diyarkiribû ku Silêman Ehmed ne ji rojnamavaniyê hatiye revandin. Em tometbariyên nerastiyên asayişa duhokê ya pêdeke bi tundî red dikin û şermezar dikin. Em daxwaz dikin û eqûbeta Silêman Ehmed di zûtirîn demê de were eşkerekirin û berdam. Her ku diçe guman û fikarên li ser jiyana Silêman Ehmed jî zêde dibin. Lehîna ji bilî daxuyanekê tejî derew a pêdeke tiştekî din ji alî hikûmeta herêmê ve û derbarê rewşa rojnamava Silêman Ehmed de nehatiye ragihandin. Ajansê de şan kir ku hemû serlêdanên parêzêrên rojnamavan Silêman Ehmed û malbata wî têne redkirin û got revandina edîtorê Beşa Erebî Ajansa me Silêman Ehmed sûce û em jî jiyana hempîşeyên xwe bifikarin. Pêdeke ji evlehî û jiyana edîtorê Ajansa me Silêman Ehmed berpirse û divê demil dest were berdan. Meclisa Gelan a Demokratîk hevserokê Meclisa Rêveber bijart. Meclisa Gelan a Demokratîk a Kantona Firatê bi armanca bijartina hevserokatiya Meclisa Rêveber a Kantona Firatê civîneke awarte pêkanî. Civîna awarte bi beşdariya endamê Meclisa Gelan a Demokratîk hate pêkanî û di encamê dengdanê de Ferhat Abdo Hac İsa wekî hevserokê Meclisa Rêveber a Kantona Firatê hate bijartin. Civîn bi sûmxwarina Ferhat Abdo Hac İsa bi dawî bû. Ji bo xalêjina Emînî 5 sal û 4 meh cezayê girtîgehê hate dayîn. Hat ragihandin ku Sefa Aylê Xalê jina Emînê li bajarê Seqisê di dema salvegera qetilkirina jina Emîn ji aliyê polîsên ahlaqên Îranê ve hatibû binçavkirin. Hat diyarkirin Sefa Aylê bi tometa beşdarbûna li pêkanîna şebeke û grûbên dijî ewlekariya netewî çalakiyên dijî hikûmetê û birêzkirina beramberî Xameneyî ji aliyê Litqa yek ji dadgeha bajarê Seqisê ve 5 sal cezayê girtîgehê li hatibû sepandin. Her wiha hat ragihandin ku Sefa Aylî ji aliyê dezgeha dadweriya Îranê 5 sal 4 meh 17 roj cezayê girtîgehê hate cezakirin. Li İsraîlê êrişî refahê kir bi dihan kes hatin qetilkirin. Ajansa Nûçeyan a Fermiya Filîstînê Wefa dazanîn ku artêşa İsraîlê êrişî bajarê Refahê yê li Şîrî da Xezayê kir û di êrişê de zêdetirî 7 kes hatine qetilkirin. Refah li nêzî sînorê Misrê ye û hat zanîn ku bi sedan kes di êrişê de birîndar bûne. Li gorî hinek çavkaniyan di êrişê de nêzî 7 kesan jiyana xwe ji dest dane. Müdürê Nexweşxaneya Kuveytê Suhayb El-Hemes diyar kir ku nexweşxane bi birîndarên rewşa wan geleke giran tîje bûye û bi qasî tê xwestin derman û serûn nînin.
Artêşa İsraîlî jî ragihand ku bi êrişa li dijî Refahê re du dîlgirtiyên İsraîlê hatine rizgarkirin. Berdevke artêşa Awîsay Adêra li ser hesaba xwe ya X'ê daxuya Nêkelîvîskî da û got ku kesên bi navên Hur û Marman ên li Refahê dihatin ragirtin di heftê cotmeyê de ji hêla Hamasê ve hatibûn revandin bu operasyona rizgarkirine hatine xelaskirin. Adreng got ku di dema operasyonê de pevçûn jî derketiye.